Em bang li miletê xwe dikin werin nexweşxane heyva sor xwîna xwe bidin. Taban ev xwîn jî gava ku mirov xwînê dê gelek sûdeyê wê jî hene. Yani yek jê meselen eger hemoglobînî zêde bê serî wê bêşê, bêhna wê teng bê. Gava ku xwînê dê ew nexil îzam dibêjinê neşitê çixulê dûrî nexweşiya dikevê. Yani niha tiştê naskiriye gelek nexweşiyê ê neqil îzamê hestuwa hene cihê ku xwînê çêdike. Ew hundiroya siwa ku xwînê çê gelek nexweşiya hene. Gava te xwîn da wê wê xwînê biawdênê xwîneke dî çêkê tê bişixulên tê dûrî nexweşiya bikî. Weke niha çilo em avê ve dixwin gurçikê me dûrî nexweşiya dibin. Em werzişiyê dikin ew kabokê me edalatê me dûrî nexweşiya dikin. Pîreka ku zaroka xwe sînga xwe şîr dibê sînga xwe dûrî nexweşiya dikê ev ji wilo ye. Gava xwînê dê neqil îzam tu dûrî nexweşiya dikê. Vêca pêwîstiya me hero yanî 25 sih kîs xwîn ji me ji me re gerekin rojane yanî. Em bangekê ji miletê xwe dikin û miletê me dikê yanî em bangekê dikin ku carê werin heyva sor yanî xwînê bidin. Hem yanî tiştekî mirovayî û û jiyana mirovekî dî xelas kir hem fêde li wa jî dibê û em mecbûr in yanî nexweşîke wîrasî niha em em tev de malbatê me yani ihtimal heye siba ev nexweşî nav kîja malbatê derkevê derkevê yanî. Û em hêvî dikin yanî alîkariya heyva sor wekî dî jî bikin di çi beşî de hebê û ev tehayîlên berî zewacê me got û qîz û xortê me tev de berî bi zewcên tehayîla çêkin û hepkî rêveberî jî guh bidê va nexweşiyê tarsîma caliyê kar wa va û em qenala we jî spas dikin. Bi rastî rola ragihandinê jî gelek di vê meselê de heye yanî rola ragihandinê gelekî di vê meselê de heye ku civak jî û rêveberî jî û milet tev de jî vê nexweşiyê nas bike, xwe jê biparêze, alîkariyê bar bike û siheta we xweş.